Xwendekarên hêja, em îro dîsa bi hev re ne waneyeke nû. Em hîn di beşê xwe yê duyemîn de ne, beşê li dua de em giyane erd, waneya me erd e. Li vê dekê me nas kir beriya niha me pergala rokê me nas kir bê çi ye, li cem me rok çi bû, gerestêrkên me her heşt gerestêrkê xwe me nas kirin bê çi bû. Yek ji van gerestêrka me nas kir çi me got erd bûne. Di waneya me a beriyan ha jî a yekemîn a gerdonê gava me gerestêrk jî pênase kirin, me got ew jî qewdeyeka zimanî ye ne. Li vê dekê me mînak ser da me got weke erdê. Tamam me weke erdê me nas kir. Li vê dekê ana gelek cara em dema em zarok bûn jî û heta niha jî tu dibêje erd çi ye? Çawa hatiye çêkirin? Çilo ye? Tu dibê teşeya wê çawa ye? Ana beriya ge mirov nas bike teşeya cîhanê weke em bêjin hêkeyî bû di demê berê de digo hinka digo rast e. Cihekî rast e em ser jiyan dikin. Hinka digo na çargoşeyî, hinka digo sêgoşeyî. Kesî hîn negihabûn weke em bêjin rastiya teşeya erda me. Tamam çiqasî ew qasî em bêjin jiyan li ser erdê jî bû beriya çiqasî em bêjin bes kesî hîn weke em bêjin negihabû rastiya teşeya erda me. Lê li vê dekê piştî pêşketina zanistê piştî ew peyikên çêkerî çêbû dema gava ge waneyê hat kişandin Tiştên din jî hatin çêkirin heta wek em bêjin em giyan rastiya wek em bêjin tekezkirina rastiya teşeya erda xwe. Em giyan tişkî zelal me nas kir. Çiqasê wek em bêjin teşeya wê qeparayê çiqasê dûrbûna yê ji rokê çi wek em bêjin tiştê ser heme agahiyên li ser ê rast em gihiştênê. Tamam ana em ê nas bikin li vê yekê teşeya erdê. Ana kî be wê ji te re bêje teşeya erdê gurover. Lê ne gurover. Tamam dibîna girover e. Lê li vê de kî gava got were rastiya erdê ew ne girover e. Li vê de ceme ana di pirtûka te de wêne li pêşiya te hene. Tamam sê wêne hene. Li ceme wêneya gogê heye. Tu li gogê diner go girover e li cem te ne. Lê her li erdê diner. Li wêneya erdê ji xwe biner. Gava got li wêneya erdê dinere li vê de kî li ceme çawa ye erda me piçikî? Ne gogî tê. Tamam. Di nêvî dihatî wilo wek em bêjin wermandin pê re ye li di seriya de heva her du seriya de çî piçikî hatî pelxandin. Tamam. Gava xweşik em bêjin bala xwe bide wêneya erdê a cîhanê di terefa de di vê de di nêvî de hatî wermandin û her du seriyê wê hatî pelxandin. Tamam li vê dekê her du seriya de pelixiyê û di em bêjin di nêvî de hatiye wermandin. Tamam naxwe em bêjin teşeya erda me çawa ye hêkeyî ye li nîvqatbirê werimî ye û li her du çemsera pelixî ye. Tamam li nîvqatbirê werimî ye û li vê dekê pelixî ye. Me nas kir naxwe teşeya wê hêkeyî tê li vê dekê me got werimî ye û li her du çemserê me çi ne? Cem me pelixîne. Ana em bên pelgeyên hêkibûna erdê. Wek em bêjin çawa nas kirin ku erd hêkeyî ye. Tamam? Li vê dekê sê pelge cem me hebûn. Ya yekemîn di heyvgirtinê. Dema heyvgirtin çêdibe. Dema heyvgirtin çêdibûne ev rok e, bi erd e, ev jî heyv e. Cîhan heyv. Dema ku çêdibû ew siya rokê tamam ew siya rokê gava wek em bêjin berevaj dibû de'kisî li vê dekê a heyvê de'kisî ser cîhanê giroverbûna cîhanê nas dike siya erdê ya giroverî li ser heyvê dema ku heyvgirtin çêdibû ew siya cîhanê li ser erdê li ser heyvê çêdibû giroveriyayê me nas kir çi giteşeya erda me tê wek em bêjin hêkeyî tê. A duyemîn gera Magellan di sala 1480 dî de dema ew bazirganê ji em bêjin geriya di avê de deriya Okyanosya a Aram û Atlas de li vê dekê çi nas kir? Girovarbûna erdê li cem me nas kir. Tamam? A siyemîn li vê dekê wêneyên peyikên çêkerî piştîn ew peyikê çêbûn di ezmana de ew wêneyên gava ji erdê dihatin girtin nas kir bê teşeya erda me çawa ye li vê dekê hêkeyî. Tamam? Naxwe ev pelgeyên hêkbûna erdê me nas kir sisê ne. Siya em bêjin siya cîhanê li ser heyvê di dema heyvgirtinê gera Magellan wêneyên ê peyikên çêkerî. Tamam? Ana em herin pîvanên goga zemînê. Em nas bikin, em xweşik wek em bêjin li vê dekê agahiyan ê li ser cîhanê bêhtir. Ana me new me beriya ana ku me gorok pergala rokê ne heşt gerestêrkê wên jî hebû ne li vê dekê cîhan li cem e ev bû temam. Ana em ê destpêkê nas bikin dûrbûna wê ji rokê çiqasê ye 150 milyon kîlometr ji rokê dûr in temam. 150 milyon kîlometr ji rokê dûr e. Li vê dekê rûbera erdê çiqasê ye 510 bêhnok di du milyon kîlometr damaye. Qepara erdê bi giştî çiqasê ye 1083 bêhnok 12 milyon kîlometr kamp e. Li vê de teşeya nîvqatibirê çiqasê ye 12700 12756 kîlometre. Temam? Ev teşeya a nîvqatibirê 12756 ande ye. Li vê de teşeyê a çem her du çemsera çiqasê ye ew jî 12713 kîlometre. Temam? Me cem xwe nexwe nas kir li vê dekê çi ye li vê dekê dûrbûna erdê ji rokê çiqas ye 150 milyon kîlometr rûbera erdê bi giştî 510 pêhnok di du milyon kîlometr dama ye li vê dekê qepara erdê 1083 pêhnok 12 milyon kîlometr kam be Teşeya nîvqatbirê 12756 kîlometre, teşeya a çemsera 12713 kîlometre li vê dekê nas bikin anay dema gava giçti gogî be. Li vê dekê wê di nêvî de fire be çiqa diher bi jor ve çawa diri teng dibine. Vê de me nas kir cudahî çiqa sey li vê dekê ana ev 756 e li vê dekê 713 li vê dekê 43 Cudahiya di navbera em bêjin teşeya nîvqatbirê û teşeya çemsere. Tamam? Li vê dekê me ev nas kir ge em bêjin pîvanê ê goga zemîna xwe me nas kir jî vê dekê me ana got dîse ji ber ku hêkeyiyê di nêvî de li nêvî de wê em bêjin teşe mezin bi çiqa te here bi jor ve wê çi bibe wê giroveriyê wê wê hindiktir bibin wê piçûk bibin me nas kir naxwe li vê dekê ana me got me got cudahî jî di navbera teşeya a çemsera û nîvqatbirê 43 ye tamam vê dekê me nas kir ana me got teşeya nîvqatbirê çiqas hebû 12756 li çemsera 2713 bû bala xwe bidênê li vê dekê çiqa tu dadikeve yani tu tu dire çiqa ew çikê me teng dibin tamam kin dibin çûktir dibin vê dekê tu çiqa here em bêjin tu here nêvî çiqa dirêjtir dibin û çiqa tu dakeve seriya de ew teşeyê wê biçûk dibin tamam vê de jî me nas kir te pîvanên ê goga zemînê me hem nas kir dûrbûna yê rûbera wê qebara wê li vê de temenê çêbûna jiyanê li ser erdê Ana temenê çêbûna jiyanê. Temenê erdê nêzî 4000 bihnok 5 milyar sal e. Ev temen temenê pergala rokê jî. Dema ku pergala rokê çêbû temenê wê bi temenê cîhanê bi temenê cîhanê re ye. Tamam? Ji ber çi? Ji ber ku erd Perçakik ji perçeyê ê pergala rokê yî. Tamam? Gava gi dema gi li vê dekê li cem e pergala rokê çêbû, mana erd ji yek ji vê pergala rokê yî ne. Ew pergala rokê jî temenê çiqas heye? 4000 bihnok 5 milyar sal e. Lê ger temenê jiyanê jî gava jiyan li ser wê erdê jî çêbû ew jî çar bêhnok pênc e. Na li vê dekê em bêjin milyara dawî sala em bêjin milyara dawî li vê dekê jiyan dest pê kir. Ana em bên me got pergala rokê çar bêhnok pênc milyar sal bû lê gava gitibêje ana yek ji wê bêje û bê gerdon çiqas bû. Ne? Wê wer bala te me gerdon stand gerdon çiqas bû. Gerdon 13 bêhnok pênc milyar sal e. Tamam? 13 bêhnok pênc milyar sal e ev jî agahî kir ku kem bêjin cude ye ji waneya me lê bera li cem we hebe 13 bêhnok pênc milyar sal e a bêjin pergala rokê û a erdê çar bêhnok pênc milyar sal e lê temenê jiyanê gava dema ku jiyan ser wê erdê çêbû çiqas ye em bêjin di milyarê dawî de ye. Tamam? Li vê de çi sedemê ku jiyan li ser rûyê erdê heye, çi sedem? Ana gelek ji we wê bêjin sedem gelek hene. Li vê dekê wek em bêjin sedemên sereke. Qepara wê goncav. Qepara wê goncav. Li vê dekê ana em bêjin. Ne. Qepara wê goncav e. Bilekî me nas kir qepara erdê çiqas e ne? Qeparik goncav e ji jiyanê re. Tamam. Dûrbûna goncav ji rokê. Ne nêzî rokê gelekî jî û ne dûr e gi gelekî em bêjin gava gi nêzîk ba pir wê gelekî germ baye û nêzîk ba û dûr ba jî wê çi baye gelekî sar ba. Tamam. Li vê dekê a sisiya mixnatîs û kêşana goncav. Mixnatîs û kêşana goncav. Ana li vê dekê Ez çawa li li vê dekê li ser erdê ez sekinî me. Ana wê yek ji we were û bê çawa çima em disekinin çima ana tu derdikevi ser heyvê tu tu dibînî tu firiyayî ana dema ku tu li em televîzyonê temaşe dikin tu dibîne dema ku hinek dirin ser heyvê tu bê qey firiyayî li ser wek em bêjin nasekinî çima em disekinin çima ana gava dema ku ez peynûsa xwe davêjim Da keve erdê namîne li hewa nafire. Çi çima çi sedem heye? Sedema weke em bêjin kêşana wê. Mixnatîs û kêşana a gonca ji erdê hiştî çi li vê dekê li cem e sedemek sedemek sereke ji sedemên ê jiyanê li ser erdê heyî. Dema gava ana gitin firyayê bibîne û ka çawa bibe. Tamam, li vê dekê goncawbûna em herin a dîtir, goncawbûna rêgeha wê, rêgeha wê, rêgeha goncaw e, dema gava ana ev vê dekê erd e. Tamam, heme ana di waneyê me ê bê mê nas bikin, çawa tê xweşik nas bike goncawbûna rêgeha wê. Em ê nas xweşik nas bikin, dema gava ana li cem e çar werzê salê çêdibin ne? Li vê dekê çawa çêdibin ji ber em bêjin goncavbûna rêgeha erdê ye. Temam li vê de a dawî hebûna qata gazê. Em heme dizanin ku erda me dorpêçkirî bi çi? Bi qata gazê li cem me heye. Ew qat çi dike ji me re? Me diparêze ji wek em bêjin kevirên di ezmana ana di berge ana di me behsa şolik kir, me behsa Stêrkirej, stêrikdûv kirin ne. Dema ku ev kevir dakevin erdê mana wê ziyana bikin. Lê li vê dekê li cem me çi heye? Qata gazê heye gidparêze ji va tişta. Li cem me çi heye jî tîrêjên rokê ê bi ziyan jî ne? Tîrêjên rokê bi ziyan li vê dekê qata cem me qata a gazê heye me diparêze. Tamam me diparêze ji çi? Ji wa ê tîrêjên bi ziyan li vê dekê cem me hebûna avê. Hebûna havê hiştî çi yê hiştî gijiyan li ser rûyê erdê çi bi ana dema ter ser gerestêrkên dî av tune ye. Li vê dekê hebûna oksîjenê me got qata gazê qatek oksîjen tê de heye hiştî çi gihiştî ye li cem me gi erda me wek em bêjin goncav e ji ji bo jiyanê. Me nas kir li vê dekê sedem û gelek sedemên dijî hene ana wek erdgava ge gi çê dibe ji bo çandiniyê wana jî gelek sedemên dijî hene ji bo hebûna jiyanê. Ana em herin dawî de pêkhateyê kîmyawî yê erdê ge bê erd ji çi pêk tê piranî pêkhateyê wê kîmyawî yê erdê kanzayên ê silkî ne. Tamam ê silkî ne û kanzayên ê ne silkî. Ceme hene ê silkî jî hene û ê me got ne silkî hene. Tamam ê wek wek em bêjin CO2 CO du karbonoksîd heye a rayeka sulfat CO4 ceme heye û her wekî dîn gelek rêjeyên dijî hene rêjeyên ê tîrbûna kanzayan heye ser wê erdê û cûdene jî li ser wê erdê ev tîrbûn li cem me cûdene ji ber çi li gorî dûrbûna wê li gorî wek em bêjin ser kîja qatê çê dibin. Tamam ana jî me nas kir li vê dekê pêkhateyê kîmyayî yê erdê silkîn û nesilkîn e wek CO2 SO4 li cem me hene wek me got tîrbûna yê jî cûdabûn di navbera wa heye li gorî dûrbûna wê ji rûyê erdê. Tamam li vê dekê ana me nas kirina xwe erda me çi ye, teşeya erdê çi ye, ew pelgeyên goge nas me nas kir bê hêkbûna erdê, me pîvanên ê goga erdê me nas kir, temenê jiyanê li ser erdê, sedemên ê go gihiştiye jiyan li ser erdê bibe û pêkhateyê wê kîmyawî. Em li vê dekê giyan dawiya waneya xwe ana em bi hev re ez û we em ser rûpela 57 vekin 58 pirsê xwe nirxandinê çareser bikin. Li vê dekê pirsa me yekê pelgeyên ku hêkbûna erdê diyar bike binivîsîne li cem me sisêne siya erdê dema heyvgirtinê gera macêlan wêneyên ê peyikên çêkerî. Temam? Wêneyên hêkbûna zemînê çê bike û li ser xêza nîvqat birê dest nîşan bike. Ana li vê dekê hevayê em heme bi hev re ez hêvî min hûn jî mir in. Xêz bikin ev goga cîhanê ev jî xêza çi ye a nîvqatbirê ye gi li cem me cîhan kirî dibeş bakur û başûr. Tamam li vê dekê ev li cem me heye. A sisiya sedemên sereke yên ku jiyan li ser rûyê erdê pêk anîne binivîsîne li vê dekê li cem me ev sedem hene, qoparayê goncav, dûrbûna goncav ji Temam, li vê dekê em giyan dawiya waneya xwe û xêr û xweşiyê bibînin, serkeftin ji bo we.